پارتیا یەکێتیە کوردستانی ئازاد 16مین ساڵڤەگەرە شەهیدبوونا شێخ معشوق خزنەوی لە باژارێ قامشلۆ vejand. Di ve xwendinekê de Partiya Yekîtiya Kurdistaniya Azad ragihand bû ku bi boneya 16mîn salvegera terorkirina şehîd Şêx Meşûq Xiznewî diyekê hezîrana sala 2005 de li ser destê sîxurên rejîma Sûriyê ew cemawer vexwendî beşdariyê di vejandina vê bîranîna xemgîn de dike wek wefedariyekê ji şehîd Xiznewî re ku îro sêşemê di mijmêr 11 sibehê bû li ser gora şehîd li Kuristana Qudurbek li bajarê Qamişlo salvegera şehîd hate vejandin. ego diber doza xwe netewî jiyana xwe da bû. Şêx Meşûq heger hinekî merel ser bisekine, bi rastî jî yek ji wa kesê got bi nerînek nû bi xwendinek nû li ayetê Qur'ana pîroz dinêrî. Her û her digot ew dîn divê têkeve xizmeta geladê, xizmeta bindesta wek heviyê hebe dîn danûstandinê. û ji bo wilo ew sînorana şkenandin êgo olî û dîndarê berê bo meselê netewî bi kufrê tewanbar dikirin, hetanî gelek cara wedidî bûbûn wek bûqa ji stimkara ji rejîma û ji ava vegarin. Şêx Meşûq ew nerîn şkenan, nerîna rastî durist wek bo dînê misilmantiyê dibêje xis xidmeta gelê xwe û milletê xwe dike. Wek got dînê xwe bi rastî û duristî wî nayê bîrkirin di bîra